Pêş kevin em serfiraz in miletê Kurdî. Straneke gelekî xweş e temaşevanê. Yan şehîd bin bêne kuştin yan azad bijî. Yan şehîd bin bêne kuştin yan azad. Ev dengê hunermendê nemir Remezan Necmî Omerî ye. Ev stran pir xweş digot. Min dikarîbû rojê gelek caran lê gudarî bikim bi rastî. Wefat kir, rehma Xwedê lê be, serê malbata wî sax be. Camêrekî vîdeoyeke wî ji min re şand. Remezanê Omerî di nava nivînê de ye. Berî mirina xwe çend nesîhet û şîretan li Kurdan dike. Remezanê Omerî hêvî dike ku Kurd ji hev hez bikin, bibin yek û şerê hev nekin. Ew di 85 saliya xwe de hevdê vê mehê li bajarê Dirbêsiyê koça dawî kiribû. Hunermend Remezanê Omerî sala 1940 jî li gundê Sêgirka li bajarê Dirbêsiyê ji dayik bûbû. Ev dengê ku background di vê nûçeyê de tê dengê wî ye. Ew Sefqan Orkêş bi hev re dibêjin. Pir xweş gotiye bi rastî. Binêrin Remezanê Omerî çi nesîhetê li Kurdan dike. Vîdeo bînin. Ji çi tiştî dixwaze ji miletê Kurd? Berî hema, berî hemî tiştî gelek silav û rêz ji min, ji miletê Kurd qehreman. Ez divêm berî hema şerê hev nekim. A do ji hev hez bikin. Asya Deban Kurdistan heyî li pêşiya we ye. Wextê ku hûn ji hev hez bikin û şerê hev nekin, Kurdistan wê xwe wê xwe vebikin. Spas mamoste Xwedê Teala te şefa bikire bî û wan bi kêf û xweşiyê ser spas in. Ji miletê Kurd temametiyê re. Ser çavê.